Belê temaşevanên hêja ji bo vê mijarê niha mêvanê stûdyo Fêsel Smaîl çalakvanê siyasî bi me re ye. Dem baş mamosta. Tu bi xêr bê. Ev daxuyaniyên Aldar Xelîl û û Salih Muslim yek dibêje Encûmena Niştîmaniya Kurdî nerewa ye û yek dibêje em tu hêzan ji bilî xwe em qebûl nakin li Rojavayê Kurdistanê. Ev tê çi wateyê? Her du rast in. Yanî rastbûna wî çi ya? Ji ber ku hêza YPK'ê ya ku dibêje Yekîtiya Parastina Gel, tu dibînî xelkê Kurda digirê, me neyîtiye kesî dijgirî Kurda girtiye. Ew ne hêza yek, ew yek jê li cem min ne hêza parastina gel e, hêza penaberkirina gel e. Be gelê me penaber dike ew bi ew qanûna yasa neçar derxistine ji bo ku gelê Kurd penaber bikin. Di du ya Salih Muslim jî dibêje rast e. Ji ber Salih Muslim jî dibêje dibê ez ti hêzê eskerî qebûl nakim lê bes Sotoro heye hêzek eskerî ye ew Cêş li Wetenî heye hêzeke eskerî ye û Cêş li Urûbe li Cezîrê jî çêbûye hêzekî eskerî ye wa qebûl dike bes hêzê Kurda qebûl nake ew zanê projek wî heye ew proje ne Kurdî niye projekî dijî miletê Kurd e Projekî ku qebûl nake xwediyê Kurd karibin parastina menatiqê xwe bikin, heger qebûl nake dibê parastina xelkê bike. Mana xwe ew tehemuliya mesûlî kulî dike di ber komkujiya Hesekê de. Ê ku parastina xelkê neke dibê bihêlê xelk re jê çek. Nahêlî Kurd re jî ji bo ku xelkê Kurd bêne kuştin. Ev rast e muhima xwe tenfîz dike, muhimekî ceddî û pêk tînê wekî ku pê metlûb jî. Rast e ya wî jî rast e. Belê ew ji çi hêzê ew ev helwesta xurt ji aliyê xwe ve ew ji kîjan bingehê ew diştexilin wilo? Va axaftina ji kîjan bingehê dibin? Ew çimkî nêrîna min de anha wez'ê ku anha mintîqa tê re derbas dibe piştî hêza erebî û hevgirtinek erebî çêbû ji Siûdiyê dest pê kirin li Yemenê dan çengê Projeyê wa dişkînî. Serekê wa, berpirsê wa ê ê Îranî, ew meşrûeyê Îranî got mintîqê de çêdibe, çengê wê tê birîn ê li Yemenê û dor tê li ser Sûriyeyê jî. Ji ber vê yekê anha ew dibêjin em na kesî qebûl nakin, ew em dizanîn ji kêr dibêjê ti kesî qebûl nakin. Bo çi dibêjê? Kê gotiya? Çima? Ji ber çi ye yanî? Ji ber ku Îro hêzeke pêşmerge tê avakirin li Kurdistanê. Ew dizanî ev hêz ji bo parastina miletê me ye. Projeyê miletî Kurd ê qewmî ê ku divê dewletek hebûna hebûna herêmekî Kurdî muwehed ji Cezîrê heta bi Efrînê hebe û em tensîqek çê dibe di nav hemberî hevpeyman û vê meselê de. Ew dibîne xeterek li ser xwe. Ji ber vê yekê dibê ez qebûl nakim. Ne dibîne ku ê ê milet parêzî. Ji ber ku ew dizanî wî milet neparêziye û milet jî nepêre ye. Roja ku ev hêz dakeve. Belê ew dibêje ew ew hinek dibêjin dibêjin peyazê ev helwêsta xwe ya xurt pêk tîne ji ber ku ti kesî li beramber xwe nabîne. Ne hêza eskerî dibîne û ne hêza em bêjin aborî dibîne. Em dibînin Heta niha Yekîtî Nayçî Yekîtî Parastina Gel ku ew dibêjin ne parastina gelê me dike, parastina projeyê Îranî û Sûrî dike di mintîqa me de. Ji ber vê yekê jî hêza pêşmergeyê ku Rojava leşkerê roj tê avakirin, hêzeke tê avakirin ji bonî ku projeyê miletê me biparêzê û karibê pêk bêne di merhela tê de. Me heta niha Nekiriye ku em cemî'ê muhawelata dikin, kafetil muhawelat bi erebî dibêjin, em timam karê xwe dikin ku em me nehêlin şerê birakujî çêbê. Lê ew her bi her dehf din bi alî şerê birakujî de ji ber ew mustefîd ne heta niha ku kurd xwe bi alî şerê birakujî nedin ew xwe li ser erdê qewîn dikin mişkila we ye. Bes miletê me gihaye wed'ekî nema tehemul dike, nema parastina wa dibe, rojê teqînek meselek çêdibe, Hewaciz li hewîrdorî hesekê mewcûd in ê YPG û û trimbêlek mufexix nav hewaciza re derbas bî nav xelkê te tê teqandin. Ev proje em zanî çi ye? Em ne nizanin ew proje çi ye. Em dibêjin Kurd divê yek bin, bi yekîtiya xwe em ê xurt bin. Lê heger ew yekîtiyê qebûl nakin, muşkila wa ye. Belê proja we çi ye mamoste? Proja em rojek dewletê mentiqê, Îran, nîzamê Sûrî naxwazin Ku Kurd li Sûriye bibine xwedî hebûnek, naxwazin ku mentiqa Kurdî bikeve destê Kurda de ji ber heta niha ne Yekîtiya Parastina Gel navê Kurda tê de heye ber gotiba Yekîtiya Parastina Gelê Kurd, ber gotiba ne Îtîhad Hizb Îtîhad Dîmoqratî li Kurdî, ber gotiba ne El Îdare Zatîye li Kurdî ye. Ew dibêjin ew îdarekî xweserî çêkirina. Welatê netewî derbas bûye li ser dem li ser derbas bûye. Kîjan miletî xwe tekwîn kiriye û bê dewleta xwe çêkê nûka tehwîl bûye. Dûvre tecrûba Sovyetî îsbat kir ku got milet ne do tecrîbe ne qewmî bê naçê serî wa dewletê rû Îtîhad Sovyetî û bi ezameta wê hemû herivîn hatin ser esasê qewmî tên avakirin. Em dibînin projekî eqlîmî mentîqî. Mentiqê wek Îranê wekî Sûrî li ser meselê ne û Tirkiye jî îla heddin me naxwazin ku mentiqa Kurdî bikeve destê Kurda de, naxwazin ku projeyê Kurdî di mentiqa Kurdî de pêş keve û ew destikin ji vê meselê le bê bê tiştek li cem. Belê lê ew desthilat in niha û her tişt di destê wan de ye. Ew zerfên hene ji ber hîn nîzam mewcûd e. Hîn qeweta nîzam mewcûd e piştevaniya we dike. Belê nîzam jî heye li deverên Rojava û PYD jî heye û her tişt di destê wê de niha desthilatî desthilata desthilata çek e niha. Ez dibêjim ne dest wê de ye. Belê ev rewşa niha tevgera tevgera kurdî ya siyasî ya li beramberî PYD heta niha nikarîbû tiştekî bike ji xelkê Rojava re. Divê çareserî wê çi bê? Ême wekî hêzek siyasî kar dikin ser sahê û em êmade amadebûna hêzekî eskerî dikin Partî Demokrat Kurdistan hêza eskerî tebenî jî kiriye. Em dibînin nû wekî meşrû'ê ku tê avakirin misteqbelî divêt nîzam mentiqê xwe ta îdaratê xwe bikişînê hingî em ê divê îdarê teşkîl bikin ne wekî ew dibînin a niha nîzam rewatibat dê û ew dibê em îdare na. Nîzam mewcûd e li sahê ew dibê em îdare ne. Nîzam reîsê beldiya Qamişlo heye ê nîzam reîsê beldî ki xwe întîxabat kirin ew ê got ême me ji ber wê yekê hevrêveberî me weqf el emel pê kiriye a niha ew ke ew civîna çêbû jî ne şerî ye. Ji ber ku weqf el emel bil mercîiyê çêbû çimkî qeraratê îtîfaqîya Dihokê qerar bi tewafiq hatiye standin. Nav me û wa me tewqî kiriye qerarat bi tewafiq bin. Ji ber vê yekê ew Ew civatê çê dibin navê rêberiya mutliq ne rast e. Heta civata li Hesekê ku rêveberiya xwecihî ya li Hesekê çê kir ne tiştekî şerî bû, gerek bi PYD'ê nekiribe ji ber ku mercîiyê kar pê hatiye sekinandin. Ji ber ew ji bo îhtîramen ji xwîna şuheda re dîsa hevala got ber civatek dî çê bibe karibin yekrêzî dîsa Çi civat çê bê, çi civat çê bê bi rastî ya girêdayî bi lêvegera siyasî ve her PYD'ê bi ser dikeve û her ew dibêje alî dî narewa ye. Niha pirs ew e çareserî wê çi bê? Di vê rewşa xirab de ev rewşa ku jê xirabtir nehatî li Rojavayê Kurdistanê. Wextê Salih Muslim dibêje ez qebûl nakim hêzek dî eskerî li hember çê bibê. Çima tê li Îtîfaqîya Dihokê de wexta ku destnik 10 ji sedî ji Kobanê dest wa de nema hatin Dihokê gotin em qebûl dikin xala siya hêza eskerî muşterek bê. Çima tewqî kirin? Ji bo çi tewqî kirin? Ew bikevine xisaretê de xwe dikine şirîk. Ji bo ku em bes herin alîkariya wan e. Çima tewqî kirin? Em wek Kurd em dibînin Kobanê şikestinayê xeta sor bû ji me re. Çênavê menatiqê Kurdî bikevine destê DAIŞ de. Em jî dîsa dibêjin kengî be em em amade ne em divê dîfaa miletê xwe bikin û alîkar bikin. Lê wextê ew tengayiyê de dibe ew di firehiyê de dibe ew kengî wê muhaseba wa bê kirin wexta ku em sindoqa deynin em û miletê xwe em ê dakevin ser sindoqa wekî qewetekî siyasî wekî qewetekî eskerî li hemberî wa hebe wekî çi bibe Em ê hingî wexta nîzam nemîne em ê zanibin di bira nebê em ê çawa bêjin hevdu. Nîzam nemîne ev e tişteke bi rastî Berpê tê got ew nemîne. mijareke din e yanî kes nizane wê bimîne yan Em wê jî aniha nemîne ne amade heger ne dirêj şerê kir deh birakujî sal dewam deh bikin. deh Em niha sal ne e. amade ne şerê birakujî Şerê dewam birakujî bawerim li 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 Amûdê şerê birakujî çêbû bira bi destê bira hat kuştin niha tevgera kurdî ya siyasî çi jê tê xwestin? Di re'ya min de Tevgera siyasî û ez bêjim Encûmenî Nîştimanî Kurdî Sûriye î de nuqata li ser hurûfa deynê bes e. Yek, divê hêza xwe ya eskerî de baskî razî nerazî. Şerê birakujî bêne re'ya min siyasî. Şerê birakujî sibe de dest pê ke cem min ne muşkilê girtî wek şexs ne wek hizb. Hizb qerar dibêje em şerê birakujî xeta sor e. Bes wekî şexsek siyasî ez îro natiqim navê xwe siyasî. Ez dibêjim divê hêzêt kurdî dakevin menatiqê kurdî û miletê me biparêzên komkujiya Hesekê Tikrar nebê li ser miletê me. Divê em parastina miletê xwe bikin. Heger Meclis Wetenî ne amade bê miletê xwe biparêzê, ber teslîmî PYD'ê bike ew jî teslîmî Îranê bike. Ez bi qeşartî dibêjim Encûmanê Nîştimanî Kurdî muqesser e, hiceta birakujî û her her ev xeta sor li pêşiya we ye. Çimkî Salih Muslim wuduh dibêje, wuduh dibêje Salih Muslim dibêje em ti hêzê kurdî dî qebûl nakin. Nabêjim ti hêzê eskerî qebûl nakin. Dibêjim ti hêzê dî kurdî eskerî qebûl nakin. Di do dibêje em tecrîba Kurdistana Iraqê qebûl nakin. Yanî hebûna parçekî netewî kurdî ye. Cografya kurdî qebûl nake. Ew cografya kurdî qebûl nake, ew ne hêza eskerî qebûl nake. Hêza eskerî ji bo avakirina cografya kurdî ye. Ji bo yekbûna her sê menatiqê kurdî bin. Û em war tefiqîn in û divê. Yanî Encûmenî Nîştimanî Kurdî Sûriye buar tevqî divê îdarek muşterek hebe ji Efrînê heta bi Dêrikê hukm bike û divê hêzek eskerî muşterek hebe û divê îdare merceî Kurdî çêbê qerarata bi tewafiq bistênê. Baş e civîna diho çilo ba bi tewafiq bû. Ew dibêjin bi tewafiq bû, Encûmena Niştîmanî tenê 5 partî ne û. Yek partî be, me gotiye bi tewafiq yek partî bê çênabe çêbê. Madam bi tewafiqa ne bi exlebiyet aswata, bi tewafiqa çimkî me dizanî berî wê ne hinek Meclisa Wetenî Kurdî de hebûn ser PYDê mehsûb bû. Me dizanî. Min direkt di bernamîçkî televîzyonî de li vir jî got, dîsa muqabela xweş kir hevalê me bi min re muqabele kir, min got hinek ji Meclisa Wetenî Kurdî hene eleqatê wan bi nîzama mutetewirtir ji PYDê ne û derket wa wile bi debit. Aniha jî ez dibêjim îro wed'ê Sûriya gavekê pêş ket piştî ku Siûdiyê û Wehda Erebî ew qeweta Erebî muşterek li Hûsiya xistin cene destikê çepê ê ê ê Îranê dişkînin wê dor ê destê rastê jî bişkînin. Em wek Encûmen Nîştimanî Kurdî Sûriyê wextê em bêhna xwe dikişînin em dibêjin şerê birakujî neke em dizanin wê rojeke werên ne Salih Muslim û ne Eldar Xelîl nikarin bi parastina miletê me bikin. Ji ber îro jî nikarin bikin. Îro jî Nexwe li benda çareseriyeke herêmî û navdewletî ne ji bo win Tebîî em wek Kurd. Win ne ne bi hêza eskerî nikarin encûmen nikare beramberî PYD PYD rawestê û ne wek tu dibêjê bi aliyê siyasî jî çareserî nemaye. Ez tekîd dikim inu heger projeyê duwelî di Sûriye de pêş de çû wê projeyê Meclis Kurdî jî pêş de çê. Heger projeyê duwelî neçû ê mentiqî çû, ê menatiqî çû, ê mentiqa yanî Îranê û Tirka û Sûriyeyê çû wê PYD bi ser kevî. Ez tekîd dikim vê. Heger heger em bêjin encûmen yan tevgera tevgera siyasî ya Kurdî li benda çareseriyeke herêmî bê di wê demê de di nerîna te de Rojavayê Kurdistanê perçe perçe dibê, perçe perçe nabê. Niha dever dever vala bûwa ereb hemû ketine tê de. Tiştek nema. Yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê ji hemû aliya ve xirab e. Ez ê tişkî bêjim. Yanî ta çareseriyeke herêmî were wê xirabtir bê. Penaberê Kurd ê ji Kurdîst Rojava, ji Kurdistana Rojava, ji Kurdistana Sûriyê hatine Kurdistanê. Ev ne penaber in. Ji welatê xwe hatine welatê xwe. Yek heta niha talib cû in nebûne laci. Lehza ku haceta emanê ev rehza ku eman li mintîqa kurdî çêbê li Sûriyeyê ev penaber em ê hemiya vegerênin Sûriyeyê çimkî ez yek ji lijna îdaret li kampat im li Kurdistanê ya lijna ulya îdaret li kampat de me ez muttela im ser vê qerarê bi tekîd dikim ev ê bi qerarekî tenê vegerine wir û bi tawî çî. Xelk belkî ne ji rewşa aborî direvin, xelk ji rewşa ewlehiyê tunebûna ewlehiyê direvin. YPG ne hêza parastina gelê Kurd e. YPG hêza penaberkirina gelê Kurd e. Sêr bê penaberê me anha el kampa digerim, sêr bê penabere dibêje em ji ber YPG'ê hatine, em ne ji ber nizamê hatine. Belê lê ew belê niha ew desthilat di destê wan de ye. Niha desthilat heger hûn li benda çareseriyeke herêmî bin rewşa wan roj bi roj xirabtir dibe. Hûn ê çi bikin ji we re? Em dibînin îro madem quwa di mentiqê de çi nîzam mewcûd e, teyareyê mewcûd in, alîkariyayê mewcûd e, roja ku em wekî PYD'ê nekin, em çiya nahiyeya eskerî em şerê birakujî pêr bikin û nîzam alî wê kê em nikarin bikin. Nexwe çareseriya siyasî nemaye. Bêhna delîlkê dixwazim bênim vê meselê de. Wexta xelkê gundê Hedad gotin em qebûl nakin mala gel Hedad çi be tara Sûrî hat li gund de. Ji gund derketin çûne melebê li melebê jî li we de. Em vê qîraê dixwînin û em dizanin çi ye. Em dibêjin projeyê dewlî di mentiqê de pêş dikeve hin bi hin. Projeyê dewlî hin bi hin di mentiqê de pêş dikeve. Em dizanin wê pêş dikeve. Îro duho Caferî derbasî Sûriyeyê bûye, rîsale gihandiye Beşar el Esed ji bo ku tenehî bike bi qerar Amerîkî. Tenehiya Beşar el Esed em dizanin mana wê çi ye. Projeyê Sûriye kete merhela ku vê cih çareserî divê jêr çêbibin. Wexta ku tehaluf dibêjin divê qewetek eskerî çêbibe. 5000 muaridînê Sûrî em hêzek eskerî çêbikin ji bonî misteqbel Sûriye. Em dizanin meşrûê Sûriye kete merhela hilûla de lê ez nabêjim ew sibehê jî. Hilûl ber pê tên, bêhna me divê ferh bê. Salih Muslim tis çi tersîhê dê wê bidê em heta ez îla heddin ma ez dibînim Meclis Wetenî Kurdî muteexir e di aliyê derbasbûnê de gerek e hêzekî xwe çêke derbas bê ber PYD'ê werê wa bikuşî. Belê Fêsel Smaîl çalakvanê siyasî îro tu mêvanê me bûyî gelek spas. Spas dikim serçav.